Li paytexta Finlandayê her du serokên Amerîka û Rûsyê îro derbarê dosyaya Sûriye û Okranyê dicivin. Berî civînê, Trump dibêje ku ew tu hêviyan ji civînê nake. Lê rojnameyeke Amerîkî dibêje, eger Trump wê rêkeftina ku beriya niha behs dikir îmze bike, rewşa Sûriyan wê pir kareset û nexweştir bibe. Serokê Amerîka Donald Trump roja Yekşemê ragihand ku ew tu hêviyên mezin bi hevdîtina xwe ya Helsinkiya paytexta Finlandayê bi serokê Rûsyê re Vladimir Putin girê nade. Serokê Amerîka Donald Trump di çarçoveya hevdîtineke televîzyonî de ku tora CBS ya Amerîkî belav kiriye, got ku ez ê herim dîtina Putin lê hêviyê min tê de pir kêm in û ez tu hêviyên mezin li ser girê nadim. Her di vê derbarê de kanala El Hurra ya Amerîkî li ser zarê rawêjkarê Ewlehiya Netewî ya Amerîkî got ku Washington hêviya tu encamên berçav ji vê hevdîtinê nake. Ji aliyekî din ve rojnameya Washington Post di raporteke ku ji nivîskarekî navdar bi navê Josh Rosen re belav kiriye, hoşyarî ji rêkeftineke di navbera Serokê Amerîka Donald Trump û Serokê Rûsî Vladimir Putin de ku biryara îro di civîna her du serokan de were kirin da ku li gorî wê rêkeftinê riya siyaseta Amerîka derbarê Sûriyê wê destnîşan bike. Washington Post serbar kir ku Trump di wê rêkeftinê de wê hêzên Amerîka ji Sûriyê vekişîne û piştevaniya êrîşên rejîma Esed û Rûsyê li ser başûrê Sûriyê bike û ev yek binpêkirineke ji rêkeftina rêberiya Amerîka li gel Putin re. Li gorî heman raportê, eger Trump wê rêkeftinê îmze bike, rewşa Sûriyan wê pir kareset û nexweştir bibe.